Rû bikin Sûriya û bi taybet jî li kampê Şehbayê penaberan ku li bakurê ku em dizanin bakurê rojavayê Sûriyeyê jî ber bi ber bi wan erdhejên berî çend rojan ketibûn û bi taybet li Idlibê ku ziyana herî mezin bû lê devera Efrînê û Heleb û çend cihên dî jî zirar gaştibû wan deveran ji ber wan erdhejê. Niha peyamnêra Dengê Amerîka Newroz Reşo bi me re ye. Ji bo em bizanin ka çi li wan dera çêdibe, Newroz çi tiştê dawî heye li ser mesela hem hewlên rizgarkirinê, hewlên alîkariyan û ziyanên ku artêşê gihandîne wan deveran? Belê, ji ber berdewamiya negihaştina kesên ku di bin kavilan de mane, rewşa keraseta mirovî ku ji ber erdhêja wêrankirî encam daye, rû daye, her diçe mezintir dibe. Ji ber ku ev roja sisiyê ye ta vê kêliyê bi taybet li herêmên Bakurê Sûrî ku bêpar mane ji destê alîkariya cîhanî her wekî din yên deverên ku nêzîkî bajarê Sûriyê jî ku ta vê kêliyê jî dengê hawar û qêrîna xelkê deverê daye ser felaketa wan ku Tevî tiştê hatiye serê wan lê ew ta vê kêliyê bê alîkariyê mane. Bi taybet wekî te aniye ziman li navçeya Cindirêsê navenda wê ku pirtir ji 250 avahî hatiye rûxandin û li deverê dûr pirtir ji 150 kesî jî jiyana xwe ji dest daye. Her wekî din hejmara kesên ku di bin van kavilan de, di bin van xerabeyan de mane ta niha ne diyar e. Çarenûsa kesên ku winda bûyne Çi hatiye serê wan ka wê çawa bên rizgarkirin hîn ne diyar e. Ji ber vê yekê jî ji ber negihandina destê alîkariyê ji milekî ve ji milê din ve ji ber ku herêm bi xwe jî em bibin di rewşeke dorpêçê de ye her wekî din herêm di bin destê hêzên ser Tirkiyê ve lê ta niha Tîmên xwecihî, kesên xwecihî li deverê jî wê yekê radigihînin ku bobleta hatiye serê wan, kereseta hatiye serê wan her diçe mezintir dibe ku gelek kesên ku me hewl daye em têkefin têkiliyê bi wan re radigihînin mirovên wan di bin kavilan de mane hewara wan, qêrîna wan digihêje wan lê ew Tiştek ji destê wan nayê ji bilî ku bi destên xwe hewl didin wan kavilan rabikin. Hinek tîmên alîkariyê yên xwecihî ku li Efrînê hene ew hewl didin lê hewldanên wan jî wekî ku ew dibêjin têrê nakin ku van kavilên ku gelekî berfereh herêmeke rûbareke mezin ji navçeya Cindirêsê rûxandiye bi xwe re vê erdhêjê nikarin bigihêjin hemû avahiyên ku hatine rûxandin. Ji ber wê jî hewara xelkê deverê ku hîne jî destê alîkariyê banga wê dikin ku bigihêje wan ku va rewşa ku ta niha ew hîne li kêleka kesên ku winda kirine, kesên ku jiyana xwe ji dest dane, nizane rewşa kesên ku di bin kavila de mane çi ye. Dixwazin ji bo rizgarkirina wan destê alîkariyê dirêjî wan bibe. Her wekî din bi hezaran kesên ku ji malên xwe piştî vê rewşê derketin malên ku xirab bûne, Di encama erdhejê de li çûlan e, li nav zeviyên zeytûnan e, li deverekî ku deşt e, deverekî ku ew jî hîne metirsî li ser wê heye heger ku erdhejên din jî rû bidin, careke din avahiyên ku zerar dîtine ji xwe ji ber sedemên ku ev devera Cindrêsê berê rastî topbarana dema şerê ser Tirkiyeyê de û her wekî din ku herêmeke deşt e û axa wê axeke nerm e, axeke ku bû sedemê avahiyên çend taqî li wê deverê hilweşin. û gelek jiyan çêbibin. Her wekî din ne tenê li deverên li deverên Bakurê Sûrî û taybet Bakurrojavayê Sûrî deng û hawarên ku gihandina alîkariyê kesên ku niha rizgarkirî û her wekî din kesên ku hîn ne diyar e rewşa wan çi ye di bin kavilan de didome. Gelek xemgîn e. Newroz gelekî spas ji bo van agehiyên ku tu te dayîn me ji wê herêmê ku gelek Dengûbasên wê herêmê helbet nagihine cîhanê weka çawa dengûbas ji Tirkiye digihin. Newroz Reşo peyamêra Dengê Amerîka ya Efrînê ku ji kampê Şehbayê penabera bi me re bû. Spas.